Baş şagirtên hêja me dewana xwe ya berî wê me ser werda Kurdistanê me ji we re şîrove kir, me ser çiyayê jî zelal kir. Îro em ê li ser zozan zelal bikin, zozan û deşta me zelal bikin. Xwendekarên hêja zozan jî girêdaye bi çiya ve. Derên ku çiya lê hebin zozan jî xwe lê digirin. Bilindbûna zozana jî bi bilindiya wêna ji erdê heye û bes ne bi weke çiyayan e. Bi ji awayekî ji çiyaya kêmtir e jî bes bilindbûna wêna jî bes bilind e ji erdê. Tamam. Em ê bêjin destpêkê ser zozan. Zozan çand û toreyan zozanvaniyan bawayekî berfireh li Kurdistanê tê meşandin û zozan jî parçeyek ji jiyana kurdewariyên re ji mêj ve heta dema me ya îro. Gelên Kurd gelekî bi zozan kar tînin tê bi awayekî xwedîkirina lawira û seyrangeha jî bi kar tînin heya dema me ya niha. Tamam ev zozanên min ji wer bi giştî ji wer şîrove kir em ê werin di her herêmekî çend zozan lê hene û em ê şîrove kin ji we re. Destpêkê ya zozanên ên Bakurê Kurdistanê em ê bêjin çend zozan hene. Zozanên Serhedê hene, zozanên Xerezanê hene, ê Çolemergê hene. Zozanên ên ê Şernexê ye, ên Bestahê ye, Herekolê heye. Gelek gelek zozanên hene li Bakurê Kurdistanê. Bi taybetî em ê vê me bi nav kirîn, me got Serherd û Xerezanên û Çolemergê em ê deynin. Me got Xerezan û Çolemerg. Û Sefîn û û Vesta û Şernex. Tamam. Ev xwendekarên hêja me got ev li Kurdistan li ku dê dikevin li rexê Bakurê Kurdistanê dikevin. Li vê demê me zozanên Bakurê Kurdistanê jî me danî me bi nav kir. Em ên ha werin zozanên ên Rojhilata Kurdistanê. Zozanên Rojhilata Kurdistanê tê li vî li vê herêmê ye. Li vir weke zozanên ên Hecîbekê heye û zozanên ê bi Beytelanê heye. Zozanên Hecîbekê heta çi Beytelanê ji em ê bêjin ji girê Celaliyan heta ku dê heta herêma Lûlanên dirêjahiya wêna. Em ê bêjin Zozanên ê baş rojhilat Tamam. Li vir me got ji hecîbekê heye. Heta Beytelanê. Tamam. Me got ji girê Celaliyan heta lûlanên dirêjahiya wênan e. Tamam. Zozanên ên kevirê spî jî hene. Ev zozanên kevirê spî me bêjin li dorhêla ên mûkeyê jî hene. Li vir li vî rexî dikeve. Li vir ew jî em ê bêjin weke Zozanên berfireh jî li dora wê hene. Li herêma çawe li herêmê ê fireh li va dera vî rexî tijî zozan hene. Li vir herêmên em bêjinên zozanên ên dehgulanên heye. Li herêmên em ê bêjin li herêmên. Sinê û Mîrwanê. Tamam. Me got çû çi çiya hene ê Sinê û Mêrewanên ên dehgula hene, dehgulanê heye û zozanên gula zêra avê hene. Ê zozanên. Û gola zozanê. Zêravarê hene. Tamam. Li vir ên rexên li rojhilata yê Kurdistan. Em ê werin zozanên ên li başûrê Kurdistanê li vir in. Ê başûrê Kurdistanê çûç hene, çend zozan hene. Em ê bêjin yek jê Keleşîn heye. Li vir Keleşîn û Qendîl heye, Xirnexêrê heye û Batîfayê, Batû Bûre Batûfayê jî. Ev herêm in em ê bêjin zozanên ên Başûrê Kurdistanê ne. Tamam. Me got ê ê qendîlê hene. Qendîl heye û ê xinxêrê hene û batûfilê heye. Ev herêmên me got ê li Başûrê Kurdistanê ne. Em ê werin me xwendekarên hêja me zozan me bi dawî kir ên em ê werin xalek dî heye zozan di rojava de nînin me di vê demê de me zozan bi dawî kir em ê werin Deşta ji we re zelal bikin. Deştên Kurdistanê em ê bêjin deşt deştên teng hene û deştên fireh hene. Deştên teng hene, deştê teng dikeve di navbera di çiyayan de û tê ku dikeve di herêmên çiyaya zozana de deşt jî teng hene. Deştên fireh ên ku li derdorî dûrîn ê zozana û çiyayê. Tamam. Li vir deştên ên Kurdistanê em ê bêjin Nêvin dîseynin dest pê kir. Kurdistanê. Tamam. Deştên Kurdistanê Deştê Kurdistanê cihekî bi taybet digire li Bakur heta çiyayên Kezwanan ên Rojavayê Kurdistanê dikeve. Ev dirêjahiya wêna ye. Em ê bêjin piraniya Kurdistanên ên deştên wêna bilind in. Çima bilind in deştên wêna? Ji ber ku Kurdistan welateke çiyayî ye, dewlemend e bi çiya û bi zozana. Di vê demê jî de jî deştên wêna jî bilind in. Tamam, bilindahiya wêna ji deryayê ve em ê bêjin 500 metriyê derbas dike di em ê di navîna bilindahiyê de ye. Em ê bêjin navîna bilindahiyê Navîna bilindahiyê 500 metrî ye. Tamam. Li vir ji deryayê bilindtir in. Tamam. Li vir ev navîna bilindahiyê me got 500. Ev di di nava van deştan de hin deştên hene nimzin jî weke deştên ên Meletiyê hene. Li vir dikeve Meletiyê û deştên dî jî hene li jinê de Edirê heye, Edirê jî li vir dikeve. Ev her du deşt ev ê herî nimzin li Kurdistanê ji de bilindahiya wê na 900 metrî re ye. Em ê bêjin Meletiyê. Û Edirê her du Bilindahiya wêna digihêje 900 metrî ye. Tamam. Ev ên deştên ên nimzin. Me me em ê werin deştên ên ê bilind. Em ê bêjin deştên bilind digihêje asta bilindahiya wêna 1500 mitrî ye. Mînak weke deştên ên Gabar heye, li vir deştên Gabar heye, Mûş heye, Baziyan Bazîn heye. Evna hemî ên li bakurên Kurdistanê ne. Ên em ê werin binivîsênin ên ê Nizm me got 900 metrî ye bes ê bilind. Tamam ê bilind. 1500 û bêhtirîn Metrî ev bilindahî ye. Tamam. 1500 bilind ê ê bilindayî deştên bilindayiya wê. Em ê werin ên deştên ên Kurdistanê ên li Bakurê Kurdistanê çi ne? Weke deştên ên Gewran heye, Tilbişar heye, Amed heye, Mêrdîn heye. Ev hemî li Bakurê Kurdistan heye. Me got Mêrdîn heye, Amed heye, Tilbişar heye, Gewran heye. Ev ên li Bakurê Kurdistanê. Me got Tilbişar heye. Amed û Mêrdîn û Gewran. Tamam. Xwendekarên hêja me yên Bakurê Kurdistanê me deştên wêna me zelal kir em ên ha werin ên Rojhilata Kurdistanê jî em ê bin. Tamam. Li Rojhilata Kurdistanê çend deşt hene, gelek deşt hene weke mêr gewerên heye, şarwêran heye, kamyaran heye, deştên Ormiyê hene. Ev deştên li ku dê dikevin li Rojhilata Kurdistanê dikevin. Em ê werin ên deştên ê yê sêyem li vir di herêma sêyem de li başûrên Kurdistanê li vir em ê deynin ên başûrên Kurdistanê. Tamam. Li Başûrê Kurdistanê gelek zozan jî hene divê ku em diyar bikin. Şarezor heye, Hewlêr heye, Herîr heye, Şingal heye, Kerkûk heye. Ev cih digirin. Ev yê li ku dê ne? Yên li Başûrê Kurdistanê. Em ê werin ên li Rojavayê Kurdistanê. Ên li Rojavayê Kurdistanê çend in deştên ên weke deştên Efrînê hene, Sirûc hene, Girkêlekê û Qamişlo. Ev deştên ku ê li li herêmên ên Rojavayê jî piraniyan wêna em ê bêjin ev deşt bi Berdewamiya deştên ên Mêrdînê ne. Xwendekarên hêja di vê demê de me deşt jî her çar herêmên jî me zelal kir, em ên ha werin ên pirsên nirxandinê jî ji we re çareserî bikin. Li vir pirsên nirxandinê ser rûpela sih û hefta em ê bêjin pirsên nirxandinê ya yekem hêmanên sereke yên rûerda Kurdistanên diyar bikin. Em ê bêjin çi hêmanên sereke hebûn? Deşt hebûn, zozan hebûn, çiya hebûn, xak hebû, şînatî hebûn ev heme hêmanên ên rûerda Kurdistanê bû. Tamam. Çima pirsa duyem çima deştên Kurdistanê bilind in? Ji bo çi? Ji ber ku Kurdistan welateke çiyayê dewlemend e bi çiyayê bi zozan ji ber vê yekê jî. Deştên Kurdistanê jî bilind in. Tamam. Pirsa sêyem em ê bêjin hevrûkirina di navbera herêmên Kurdistanê de jî ji hêla çiyan ve çêke. Wek min ji we re çawa çiya ji we re zelal kir ên Bakur û Başûr û ên Rojhilat me ji we re danî û me ê Rojava me gonîne divê ku hûn ji we re me me tablo çêkir hûn jî tablo çêkin û hevrûkirinê çêkin. Di vê demê de xwendekarên hêja pirsên nirxandinê jî bi dawî bû heta waneke dî hûn bimênin xêr û xweşî de.